Wek gelê Bakur Rojhilatê Sûrî ji destpêka vê şoreşê heta roja îro gav bi gav xwe bi rêxistin dike, xwe dide avakirin. Lê belê em dibînin li kêlekê wê di Sûrî de jî guhertinên mezin têne çêkirin, guhertin û veguhertinên sîstemê bi taybet piştî rûxandina rejîmê. Lê ev Bakur Rojhilatê Sûrî heta roja îro li van guhertina em bêjin hatiye tehmîşkirin, hatiye dûrxistin. Guhertinên ku di Sûrî de çêdibin wek parçebûnekî rasterast ji Sûrî re didine çêkirin, didine ferdkirin. Dema ku li Bakur Rojhilatê Sûrî sîstema demokratîk, sîstema pirrengî hatiye avakirin, wê sîstemê bi encamê şoreşekî mezin, encamê kedekî mezin û em bêjin bi hezarên şehîde hatin danîn. Ji bo wê jî tê xwestin ji hikûmeta Şamê a nuh bi vê rêvebiriyê re rûnê rasterast tevlîbûnekî rast bide çêkirin. Her wiha konferansekî kurdî çêbûye, şanda kurdî hatiye avakirin. Heta niha ji bo mafê gelê kurd ti nîqaş û ti diyalogê bi şanda kurdî re nehatiye çêkirin. Fe ev dide îsbatkirin ku israra hikûmeta Şam israra ku bi yek alîkî kar û xebatê xwe bide meşandin, bi yek alî rêvebirtiya Şamê bide çêkirin û bi yek alîbûn wê bi xwe re ti netîca neyne, wê istiqrarê Sûrî de neyne, wê dîsa herêmê rûbarî şerekî mezin bike, êrîşekî mezin bike. Ji bo wê.